Hêzên rejimê berdewamin di topbarana bajar û bajarokên Şamê de. Nûçegehanê me diyar kir ku avêştûka rejimê taxa cober li rojhilatê Şamê topbaran kir û di encamê de di sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Û di heyama armançkirina firokeyên rejimê ji avahiyên welatiyan re li bajarê Duma jî di sivîlên din jiyana xwe ji dest dan û zirarên mezin li navçeyê çêbûn. Her wiha firokeyên rejimê bajarokên Qûta Rojhilat jî armanc kirin û li wir jî hejmarek sivîlan bûn qurban. Û tîmên berevaniya sivîlan dest bi veguhestina birîndaran bo nexweşxaneyên meydanî û xalên tendurustî re kirin. Her di çarçoveya êrişên firokeyan de çalakvanan diyar kirin. Go firokeyên Rûsî bajarokê Keferleha li bakurê gundewarê Hemsê topbaran kirin û di encamê de pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dan û zirarên mezin gihiştin avahiyên welatiyan. Heman çalakvanan dan zanîn go firokeyên Rûsyayê bajarên Telbîsê û Rastan û bajarokên Umşerşûh û Elxanto jî armanc kirin û li wir jî hejmarekî sivîlan birîndar bûn. Li bakurê bajarê Derayê jî çalakvanan eşkere kirin go li bajarokê Ibtah di heyama teqîna bombeyek rejîmê de jinekî û çar zarokê wê jiyana xwe ji dest dan. Tê zanîn go ev çend rojin firokeyên rejîmê û hêzên wê bajarê Daelê û bajarokê Ibtah armanc kin û armanca wan kontrolkirina her du navçeyên navbûrî ye. Hêjayê gotinê ya goberiyaniha Xala El-Ketîb El-Mehcûra li rojhilatê bajarokê Ibtah ketî û bin kontrola hêzên rejîmê de û ji heman xalê êrişên xwe bikartîne.